Şehîd jîn in, jiyan in, bêmirin. Niha jî em mafê axivtinê didin Koordînasyona Meclisa Îştar Heval Qîmet. Em jî bi serî de kesayeta Şehîd Bêrîtan de hemû şehîdên meha Cûtmehê bîr tînin, beramberî giyanê wa bejna xwe ditewînin. Wek tê zanîn nehê Cûtmeha 1998 de himberî Rêbertî komployek navnetewî pêk hat. Heman demê de em dizanin ku komploya ku hatî pêkanîn tenê ne himberî Rêbertî hatiye kirin. Ev komplo himberî vîna gelê Kurd bi şexsê Rêbertî de xwestine gelê Kurd, nasnama Kurd, hebûna Kurd û hemû gelên ku bindest yê ku azadiya xwe azadiya Rêbertî re dibînin dixwestine bi wê komployê ser wa bidin meşandin û ser wa dane ferzkirin. Belê em dizanin komploya eve 27 sale hatî destpêkirin û berdewam jî dikin lê vêya jî em baş dizanin bi tekoşîn û berxwedana Îmraliyê ya ku tê meşandin bi sekna gelê Kurd û vîna gelê Kurd a ku li rêbertiya xwe xwedî derdikevin komplo val hêliştiya armanca komplogera komplogera nekariye armanca xwe pêk bînin. Ji ber wê çendê jî heman kê dizanin meha cotmehê ji bo me ji ber ku meha şermezarkirinê ye wek jinên wargehê me ji meha cotmehê de rêzeçalakî amade kirîne. Em bi rêzeçalakiyên xwe bi şiyara tinê em dibêjin teqane şikestina şikestina hêza komplo komplogera jiyana komînal e Rêbertî fikr û Rêbertî fikr û ramanê Rêbertî jiyan kirine. Ser vê esasî me ji rêzeçalakî amade kirine. Mehekê em ê nöbeta ku ji bo azadkirina fizîkî ya Rêbertî em ê dewr bigirin. Dîsa vê ve girêdayî em ê bi dûyî mehê semînerek li ser nehî cotmehê komployê semînerek yê bê dayîn. Dîsa vê çerçoveyê de bi giştî heya nehî cotmehê roja nehî cotmehê de jî dîsa meşek girseyî ango giştiyê bê darxistin. Heman demê de wek me dayî diyarkirin jî heya vê mehê dawiya vê mehê çalakiyên me yê cûr be cûr berdewam bibe. Tekoşîn û berxwedana me yê ji bo fizîkî azadkirina rêbertiya me bi ser vê esasî em ê tekoşîn û berxwedana xwe xurt bikin, em ê pêvajoyê re bin yek wek jin em ê rêbertiya xwe xwedî derbikevin. Û heman demê de em meşa ku îro bi dîsa pêşengîtiya tevgerên jinên azad de Bakurê Kurdistanê hatî pêkanîn em silav dikin, em ji hemû jina re yê ku rêbertiya xwe xwedî derdikevin serkeftinê dixwazin, em dibêjin bijî bijî Serok Apo bê serok jiyan nabe. Apo bijî Serok Apo bijî Serok Apo bê serok jiyan nabe bê serok jiyan nabe bê serok jiyan nabe jin jiyan azadî jin jiyan azadî jin jiyan azadî.